Pêşmergeyekê birîndar li ser xaniyekê heriftî rûniştiye û dibêjît, Ev xaniye ne DAIŞ'ê û ne karesateka sirûştî herifandiye, belku li bal bajêrvanê Akrê hatiye herifandin û piştî çendîn hêvî û daxwaziyan lê her hatiye herifandin û lêdan jî xwariye li bal polîsan ve. Cara ku dê ez sehsê bo xwe muhawele kirin hikûmetê ez nehinartim, ez sehsê bo xwe çûm. Min çi ew mesrafî jî nebîn ku ez mesrafa xwe bikim, xizmo û mizgeft û xêrxwaz û ez hinartîm. Sewra xwe jî taban min her destpêkê firûd min mesrafa xwe kir. Xirab kir, rexek xirab kir. Gote min nabît avoke min jî gote ez pêşmergekê birîndar im, ez îcar im, xwedan eyal im, maaşê min 500 hezar e, 200 hezar ez îcarê didem, ez hemû roj rêka dixtora ve. Gote min çê nabît avoke min jî gote dirist e. Elhasil teamuleke xirab gel min kir, ez darî jî qutay, yanî bin hefko min a girtî û şev 20 şurta. Wekî dijmindariyê yanî diyarî da ez ê avêtîm û 24 saetaş ez ê zîndanî kirîm, ez ê hat sijnê de bîm. Şayethal behsê serederiya polîsan digel Birqiyê birîndar dikin. Eva dûnê şurta hatine vêrê. Birqî quta gotê ku dê tecawiza ava ke. Birqî gotê engo bi xaniyê min xira dikin. Gotê wela em dê xira kin emrê hikûmetê. Tazê li mehkemê ji geştê ev cî berî biget ev cî li mehkemê. Hêşta negeştiye mal. Çar seyarê şurta bi şofer ve hatin xanî lê xira kir. Ez li amade re hatîme vêrê ku ez geşme vêrê min ez çûme mala min eve dara pê pêl birqî da destê pê ve şikand. Aha şurta quta. Tu sizinêş kir. Tehdîdî ji lê kirdin 24 saeta sizin kir aha tazê ber bîtin. Li Şingalê hatiye birîndarkirin û çendî neştergerî bo hatîne kirin. Lê avakirina evî xaniyeyî û xilaskirina zarokên xwe li kirêdariyê fertir dîtiye. Lê ne xanî hate avakirin û ne zarok li kirêdariyê xilas kirin û ne jî çareseriyeka dûmahiyê li birîna xwe kir. Xwedê eva yê dibirqîne, yê birîndar bûyî. Cîronê me ye û xizmê me ye jî. Em ê dihatin sekeyne xanî, xanî kiriye erd. Min xwe binî niye û li xanî bikenê, min hema birîndar e, feqîr e. NRT peywendî bi rêveberê bajêrvaniya Akrê kir. Got, ew xanî zêdegaviye li ser erdê Weqfa Qadirî û gelek kes bi navê pêşmergatiyê zêdegaviyan dikin û got, eger her nivîsarek bihêt amadeyne wî pêşmergey bi baştirîn erd qerebû bikeyn. Me çendîn caran peywendî bi cêgirê rêveberê polîsên Akrê jî kir li ser lêdana ewî pêşmergey li bal polîsan ve lê bersiva peywendiyê neda. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.